سرلێدانên dersên bijartê yên zimanê zikmakî yên sala 2025 û 2026 dê di navbera 30 Çilê û 12 Sibata 2025 de bên kirin. Li Tirkiyeyê di sala perwerdeyiyê ya 2012 û 2013 de mafê dersên bijartê yên zimanê zikmakî ketmeriyetê. Wezîrê Perwerdeyî Yusuf Tekin diyar kir ku di sala perwerdeyiyê ya 2024-25 de 35,000 xwendekar dersên hilbijartî yên Kurdî girtin. Lêbelê tevî zêdebûna daxwazê kêmasiya materyalên dersê û tayînkirina mamosteyan barê dikişîne. Alîkarê Serokê Giştiyê Partiya Devayê Mehmet Emin Ekmen amaje pê kir ku parlamenterên partiyên cuda heya aniha li ser kêmasiyên kadroyên mamosteyên Kurdî 20% parlamentoyê pêşkêşê Wezareta Perwerdeyî kirine. Kürtçe seçmeli dersin. Heda niha ji bilî 2 salên dawî teyînên ku di 10 salên borî de hatibûn kirin her sal bi yek an jî 2 kesan re sînûrdar dibû. Ji aliyê din pirsgirêkên ku ji aliyê rêweberiya dibistanan ve derdikevin holê jî henin. Dê û bav di vê mijarê de rast nehatine agadar kirin. Cîran ji dê û bavan dipirsin ka zarokê wan Qur'anê hîn bibin an jî dersên Kurdî bigirin. Welatî bi awayekî xwezayî dibêjin ku divê Qur'ana pîroz hîn bibin. Li belê divê dê û bav bê ku wan bixin nawa duwendiyekî wiha de ji bo hilbijartina dersa hilbijartê ya Kurdî bên teşwîq kirin. Parlamenterê Partiya Demê Sinan Çiftyürekçî diyar kir ku dersa bijarteya Kurdî gaveke giring e lê ji bo perwerdeyiya Kurdî têrê nake. Zimanê Kurdî derfeteke. Derfeteka biçûk e lê belê derfeteke, gaveke. Ger em wê gavê ji bo berjevandiya gelê xwe ji dijî asimilasyonê karibînin. Ji bo wê hemû gelê me zarokê xwe an zimanê Kurdî û zaravayê wî Kurdî an zazdakî serlêdanê bikin. Û em bana hikûmet dikin 25 milyon wek miletê Kurd zarokê wan bi dersa hilbijartinê zimanê xwe hîn nabin. Ji bo wê rokê pêş de bira dest bi dibistana yekem heta nîzanîgehê dest bi zimanê Kurdî dest bi perwerdeyî pê bikin. Li gorî daneyên dawî ji sala 2012 vir ve bi giştî 189 mamosteyên Kurdî di heyama 2024-25 de jî tenê 10 mamoste hatin tayîn kirin. Sîdar Basut, Kanal 8, Ankara.